Silav. Xweşhal im careka dî bi dîdara hewe şad dibim ji bo pêşkêşkirina xelekeyeka nû ji bernamê hewe bernamê Mîtod. Mîtodê me yê bi xelekê dê li dor rolê zimanî bê di pêşvebirina kulturî de hevdem dê behs li ziman û netewe jî keyn. Em dipirsîn ziman çi ye? Erê kurdî wekî ziman heye? Erê zimanekê cotokêlî bît wekî tête gotin dê şêt bîte zimanekê zanistî û felsefî? Erê gelo her eve ye sedem ku raperên me yê niha jî dema stranêt hîp hop û we yê cast istirin behs li kezîzer û kanî ku we cerê avê tête kirin. Erê eve bi wê watayê digehînîtin ku zimanê kurdî hêşta ji kanîkê derbas nebûwe we li ber vê çendê jî neşêt bibîte zimanekê cîhanî. Boçî zimanekî wekî fransî ku dihate gotin zimanê roşengîriyê û şanaziyê bûwe lê niha ji ber gefên zimanê îngilîzî kombûn in li pey kombûnê bestin we her dîsan digerin ji bo wê yekê careke wê zimanê xwe bikene zimanê serdest û zimanê cîhanî. Erê eger bo zimanekî wekî fransî hinde xemxurêt wê hebin we hinde girîngiyê pê diden. Erê pa bo zimanekî wekî yê kurdî ku dibin rehma zimanên derdorê dixwe dê paşerojeyê beriv çi çîtin? Zor caran ziman wek êk ji saloxetên bingehî yên netewî tête dîtin. Erê zimanê kurdî bo me çêt bibîte êk ji saloxetên bingehî yên netewî? Hevdem wê pirsê jî dikeyn erê ziman e kulturî diparêzît yan jî kultur e zimanî diparêzîtin? Erê di nava civakê kurdî de çawa bûwe ev cedeliyete an jî ev diyalektîke? Bi wê umêdê bişêm bala hewa rabikêşim. Ev pirse û çendî pirsên nî dê bine tevnên diyalîka me vê xelekê. Digel herêk ji berêzan zor berêz Doktor Lezgîn Çalî, lêkoler, her dîsan berêz mamosta Doktor Ebdulwehab Xalid, mamostayê zanîngehê, her dîsan bi spor di biyavê zimanî de bi xêr bên doktor. Doktor Lezgîn ez pêşkêş te dest bikim wê pirsê bikim. Ziman çi ye? Erê kurdî wekî ziman heye? Boçî gele car te gotin helbet ew pirsyara min pêşekê azirandî ez arasteyê te jî bikim. Bêjitin zimanê kurdî zimanekê goştokalî an jî cot û kêlî ye, ne zimanê merîfî û felsefî ye. Ji ber vê çendî jî neşêt pereyê bi kulturî bidetin. Telîqa te çi ye li ser vê? Şeva we û temaşevanê me xweş. Ya rast ziman Kurdî jî ziman e. Yani eger mirov pênasa zimana wek zimanên xweriskî biket, zimanêt zimanêt siruştî, Kurdî jî ziman e. Lê bi ramanek an nihêrîneka teknîkî mirov berê xwe biketê, îhtîmal ez bibêjim çi ziman navê zimanê Kurdî nîne. Yani me komeka diyalekta û zarayê tey ku bi vêg re dibine zimanê Kurdî. Yani tu neşê bibêjî zimanek çawa ku mesela em niha dibêjînê zimanekî hey wekî zimanê erebî ji ber ku zimanê erebiya fushe ye an zimanekî îngilîzî an fransiyê ku biye yê zimanekî pîvankî ye standard e bo wan netewa me bi wî rengî zimanekî Kurdî niye. Me komeka zar û diyalektan yanî devokan hene ku ev bi hemî vêg re bine parçeyek bi navê zimanê Kurdî. Yanî vêca îhtîmala gelek lêkolînvan hebin ez bi xwe jî êk ji wan im. Gelek cara meyla min, meyldarê min ew e ku li şûna ez bibêjimê zimanê Kurdî, ez bibimê zimanên Kurdî. Yanî ji ber ku yê ku şarezayê zimanzaniyê bin zanin ku pênasekirina ziman û devokan, diyalektan û zaran gelek tiştekî aloz e. Gelek cara tenê zimanzanî rolê xwe nagerî di wê pênasekirinê de. Siyaset e, dîrok e gelek cara. Mesela hindek neteweyên Ewropiyên tey bo nimûne ez ez bibêjim ew ên Skandînavyayê. Her sê neteweyên Swêdî, Norwêjî û Danîmarkî. Ji ber ku ji aliyê siyasî ve yê dibûye sê netewe, ji ber ku em ji bîr nekeyn gelek cara pênaseyên me bû tişta Gelek cara tevlihevî û têknegihiştinê bo me çêdikin. Ew tiştê li derve niha em bêjin li di siyaseta navneteweyî de bi navê netewe tête naskirin. Ew tiştê ku hêşta me rojhelatiya pêzanîn pê nekiriye wekî netewe. Bo nimûne kesê ereb an yê kurd an yê faris qebîl naket bibêjine êkê kuwêtî neteweya kuwêtî. Wê manayê bes netewe ne yanî dî kulturê dî kulturê navneteweyê rojavayî yanî Kuwêt neteweye çawa ku Almanya neteweye. Bes ereba pênaseyeka diya bi xwe çêkirit benê ummeya erebî vêca mesela nav ummeya erebî de te şe'ba Kuwêtiya heye nizanim çi heye. Yanî ev pênasekirinê me jî nav xwe de Kurda eyn wisa ye. Yanî eger tu biçiye qalibê siyaseta nav navneteweyî de Te te miletek bi navê Kurd niye ji ber ku çi dewlet milet an em bêj ew dibêjinê nation state. Me çi nation stateek bi navê Kurdan niye. Vêca di wê siyasetê de wekî ku min behs kir te sê neteweyê te bi navê Swîdî û Norwêjî û Danîmarkî. Lê eger tu biçiye rastiyê sê ziman nîne. Bes ew ji ber hindê ku sê netewe ne, cidatiyên biçûk yên devokên xwe, yên zarên xwe, yên wesa berceste kirî, wesa yê mezin kirî ku bêjne ev e sê ziman in. Gelek kesê heye Kurd e, îhtimala pismamekê min e, kurxalekê te ye, yê çûye Swêd ya çûye Norwêj. Piştî ku fêrî zimanê wê dewletê bî ewa lê dijît, bi rehetî heger Swêdê bît li Norwêjiyekê tê digehît. Yanî dê çî de Norwêj şola xwe dirêve bet wê Swêdiya ku dizanîtin. Yanî hind nêzîkê yek dûne. Berva jî wê jî me yê tey. Yanî meselen neteweyên dî hebîn wekî Yugoslavyayê. Yanî Yugoslavyayê jî vê gavê ku dibêne Kurb û Sirwat. Sirb û Kroat te te Sirb û Kroatê tey wekî komeka ji aliyê zimanî ve êk in. Bes cidatiyê tu wa çi ne? Meselen Kroatya ji ber hindê ku katolîk in, girêdana wa bi Ewropaya Rojava ve zêdetir e. Meselen hewceyê peyveka nû bin, termînolojiyeka nû bin, wê ji zimanê latînî tînin wekî meselen ku çawa Elmanya û Fransiya û ewa îna ye. Elfabeya wa elfabeyeka latînî ye wekî zimanindiyên Ewropayê. Sirb ji ber ku ortodoks in, ne katolîk in. Zêdetir girêdayî koma ortodoksan e. Wekî meselen em bêjin elfabeya wa wekî Rûsa ye, Kirîlî ye. Wextê hewceyê peyveka nû bin ku di zimanê wa de nebîtin mihawele dikin zêdetir ji Rûsiyê bînin. Yanî ev guhartinên xwe yên biçûk nafa de hene. Yanî wekî wekî ziman xwe dene nasîn. Bes eger tu biçiye rastiyê de îhtimala cudatiya wa hindî zarê di kurdî niye. Yanî meselen îhtimala vê gavê cudatiya di nav ez ji ber ku ez wa her du zimanan nizanim. Bes ev e lêkolînê di zimanî ne. Yanî îhtimala cudatiya navbera zimanê sirbî û kroatî de hindî ferqa mabeyna soranî û kirmanciyê nebît. Bes ew bi xwe wekî du ziman xwe didene nasîn bû, çunke vê gavê bûye du netewe. Yanî ya Kurdistanê em berva jî wê tiva berê xwe bikêne. Yanî mesela Meselen Zazakî û Soranî çawa ye? Meselen Zazakî ye, Soranî ye, Hewramî ye, Kelhorî ye û Kurmancî ye. Eva hemî ye em bin çetra zimanê Kurdî kom dikeyn. Ji ber çi? Yanî eyn rewşa me wekî zimanê em bêjin wekî neteweya Holandî û Elmanî lê têt. Vê gavê gelek kesê heye li ser sinûrên wa her du dewletê di Holanda û Elmanyayê. Eger tu hisêb bikey Ew kesê ku meselen herêma Ror, herêma wekî Koln û Dortmund û wa erda bît. Îhtimala lehca wî ya axiftinê li mal, zimanê wî gelek nêzîktir e ji Maastrichtê. Maastrichta ku li Almanyayê hey. Bes layê dî Maastrichtê dibête xwe ez Holandî me, zimanê min ê fermî Holandî ye. Ev ê diyê ku li meselen bêjin Dortmundê meselen yan Hamburgê dibêjtê zimanê min Almanî ye. Zor baş e doktor. Doktor berê ev çima doktor Abdulwahabî ew beşê diyê pisyara xwe ez dubare bikim ve zimanê kurdî zimanekê guştukalî ye? Ne zimanekê merîfî Ziman ziman girêdayî civakê. Wextê civaka kurda civateka kiştukalî bît ya cotiyariyê û çandinê bît zimanê wê jî dê bît ew. Yanî civat Çi ye? Ziman jî rengvedana wê ye. Ji ber ku ziman ziman awayê serederîkirina te, têgihiştina te li derdora xwe, li xwe û û li dinyayê ye. Yanî eger tu çawa li xwe digey, tu çawa li derdora xwe digey, tu çawa li jiyanê digey, ew têgihiştina te rengvedana wê ya zimanî de. Yanî eger civata kurdî civateka kiştûkalî bît, zimanê wê jî diya kiştûkalî. Yanî zimanê kurdî şiyanê berhemdana merîfî hene? Zimanê kurdî jî wekî her zimanekî dî heye, eger nebêjim zêdetir jî. Yanî ez neşim bêjim zêdetir aliyê niha em niha em piteriya kurda di bajêra da dijîn. Yanî zimanê kurdî bûye zimanê bajêrî? Ne ji ber ku kurd xwe jî nebîne bajêrî. Kurd li bajêra dijîn bes hêşta nebîne bajêrî. Yanî kewate hêşta tu wê qonaxa ya giştokalî de ne wek zehniye. Kurd her kesê hate bajêrî bûye nabîte bajêrî. Yanî bajêrîbûyîn komeka kevneşop û teqalî de ne ku hêşta kurda ew tişt nîne. Meselen divê kurd ji aliyê civakî ve, ji aliyê aborî ve, ji aliyê rewşenbîrî ve pêş bikevin ku ew pêşkeftina wan Rengvedana wê em di zimanê kurdî de bibînin. Û di vê hawkêşê de ziman çi li têt arastê wî? Ez bi xwe dibêjim berdewamiya berdewamiya man mana civatekê li ser zimanê wê. Yanî eger eger miletek neşêtin bi zimanê xwe tebîrê li xwe biket milet ranawestin. Yanî eger zimanê wî neşiya tebîrê li hebîna wî biket ya ku tê de Dê zimanekî dî hilbijêrîtin ku wê tebîrê biket. Yanî gelek cara miletê ku li nav çûne, mesela em derxikêne dîrokê de gelek milet hebîne, Sûmerî ne, nizanim çi ne filan in. Gelek cara ew ji navçûna wan ne ji navçûneka cînosaydê bîye ku hemî hatine vebirandin û kuştin fîzîkî nîne. Yanî gelek cara. Ew neman nemaneka zimanî ye. Yanî wextê ku zimanê neteweyekê bibîte wekî vê gavê mixabin gelek caran bînî Kurdistana me ya Bakurê. Zimanê kurdî heta zimanê kolanê jî nemaye. Ne zimanê zanista û îdarê û Zor baş e. siyasetê. Demê Doktor Abdullah Haviye piştî vegerme te. Doktor, zor caran yanî bêjin ziman êk ji sal û xetên bingehî yên netewî ne. Bes di heman dem de jî mirov hest bi paradoksekê dike. Gelek carê zêdetir ji neteweyekê bi êk zimanê tax bin. Yanî doktorê lêkolîneka xwe de mînaka Nemsayî û Elmanya tênîtin ku du netewe ne bes êk zimanê hey. Hevdem meselen neteweyekê dî heye Swîsra wekû netewe heye bes wekû ziman nîne. Yanî Amerîka Brîtanya komeka tiştê dijî. Erê zimanê kurdî dê di kîş hêle de bîte sal û xetek yan jî êkiş binemayê netewî, taybetmendiyê neteweyî? Belê, şeva we û ya bînerê xweş te wê jî xweş bît. Helbet mesela netewe û netewebûnê we behs jî kir, ew cenabê doktorê behs kir. Yanî em kurd carê pênasa me bû netewê çi ye? Pênasa me heke bû state bît, bû dewletê bît, ew tê de dijîn, bît wê dewletê de, bît wê dewleta zimanê wê dewletê ew ew zimanê neteweyî yê Ew zimanê neteweyê wê ye. Bes eger pênasêt me bo netewe û bo milet û bo civak cida cida bin, hingê em çên hikmî ser wê bidin ka heye an ne. Bes ser vê mesela dî zimanê kurdî ez bêjim nûke ji ber nebûna dewleta kurdî û nebûna kurd wekî desthilatdar Yanî em neşêne serederiyê di wê dewletê de bikin ku zimanê neteweyê wekî zimanekî neteweyî bihêt pêş. Em çên zimanê kurdî bijîn zimanê kurdî zimanê miletê kurd e, zimanê civakê kurdî ye. Eger netewe û dewleta xwe jî hebît wekî wê wê pênaseyê hingê dibît zimanê wê. Bes nûke zimanê kurdî eger di yasa û destûrê di ewa dewleta de ew ê tê de jîn, ew ê tê de jîn Çêdibît eve dîv civatêt ewêt em bijînê yêt biryar dananê teşrî'î perlemanto û awana ka çawa serederî gel wî zimanî têt kirinê. Bo nimûne li dewleta Tirkiya herî qedexe ye, dewleta Iraqê da rêya pêhatî danê. Di wê hewkêşê de tu dişê serederiyê digel mesela mesela zimanî kê ka ka çend eger dewletekê de çend netewe bin Û ka ew zimanê tê de hemî zimanê wê neteweyê ne an êk ziman zimanê wê neteweyê ye. Modela dewleta modela dewleta ya qewmî de eger bêjînê êk ji bingehê di wê dewletê ziman e. Û modela nî? Êk ji wana ziman e bes di berê xwe de yê wextê emperyalîzm û ev e ji gele dewleta xwe vekêşa jî zimanê wan herî may. Bo nimûne ew hindek welatê wekî Hindê bermaya zimanê îngilîzî heriya may. Hindek welatê Bakurê Efrîqya meselen zimanê Ferensî an Îtalî yê may an li Efrîqa Başûr zimanê îngilîzî yê may herî bûyîn zimanê netewê jî û ew netewe ne îngilîz e. Doktor, dewlet bi têgeha nû Netewe bi têgeha nû. Ziman ne, ne yek ji binemayê tu ye wekî ya dikeve la bo ta te kirin. Ça? Dîfê tarîfa de te gotî, te gotî pênasa kevin de dewleta netewî, ziman yek ji binemayê tu ye. Bes o yanî. Bes doktor jî îşaret pê da li vê de ya nî bît ya kevin bît mana miletekî wekî We çi wekî dîkomên bît an wekî jiyan girêdaye, girêdaye pî ziman. Nimûna Someriya îna. Nimûna yanî eger ew milet cînosayt nebûyne bes zimanê wan a wextê gehît qonaxa mirinê ku axiftinkerêt wan a jê mişext bin û êdî pî zimanî neaxivin hingî hebûna wî neteweyî jî Bes doktor, mesela Başûrê Afrîqiya, Başûrê Afrîqa zimanê we yê fermî îngilîzî ye. Herê ew çi netewe ne pa? 11 zimanê tên fermî. 11 zimanê fermî tên diyaz bizanim. Yê tey zimanê İngilîzî yek şiwan e. İngilîzî yek şiwan e belê. 11 ziman in. Yani zimanê wan xwe bi xwe jî. Zimanê xwe jî. Biraq zimanê İngilîzî ve zimanê fermî ne. Wekî fermî yani Afrikaans e newekê Holandiyê ye yani Holandiyeka taybet e wekî bijîn. Sewahliyê hey. Gelek. Bes heke ziman qewil ew bîtê ke ji binemayê netewî bîtin. Ma ne divê zimanê wan re yê fermî bîtin yê dît lawekî bin zimanê îngilîzî? Ev e dê mîn li wê rê mesela. Mesela pêşkeftin û mesela mesela ew werara ew werara di wî wî civakî de çêdibît wî miletî de çêdibît. Eger du rûyê wekî em bêjin du rûyê êk diravin bê her rûyek ji wana tu bihayê wî jê beylayê dîtir jî biha nabîn wekî ziman û civakeke tu lêkdeyî ve. Ji ber wê çendê ev bi domeka dirêj bi demekê dirêj ew ziman xwe li ber wê şopa zimanê nîtir û ew zimanê cihê wa digirin yê cîhanî bûnê bi zehmet e xwe li ber bigirin taybetî sedeyeka wekî. Û zimanê kurdî doktor di kîj hêle de dibîte xasleteka netewî yan jî saloxeteka netewî bo me wekû kurd zimanê me? Em pitir wekî. Yanî çi rol çi rol gêraye? Em ji ber egerê nebûna nebûna ew pêkhata me ya ya siyasî ya deselatê ya ya hukimraniyê Zimanê me zimanê me em yê diparastîn ji nemanê, ji bûnê wekî nasnameyekê taybetmendiyeka eger bo xelkekê dî bît bi nema bît bo me wekî nasname jî ye. Em yê bûyî bingehek ji hebûna me, mana me di nav van netewa de û van hêzê mezin de li deverê. Bes doktor yanî teoriyek heye dibêjin ev zimanê nûke hey Ne ew zimane boye ku tête hejmartin zimanê malbata ya Hindo-Ewropî ya. Belku zimanekî dî hewa bi hesla Qafqasî û komeka tiştê dî diketin. Ne ew doktorî jî behs kir. Yanî ev mesela em pitir va hesta ve digirêdayîne wekî hest ku em Kurdî in û zimanê me Kurdî ye. Eger ne bo nimûne ew diyalektê di Kurdiyê te hey tenê hesta me ew e ku malbata wî Kurdî ye. Eger ne Nûke du yanî çend diyalektê cida ne û heta ihtimale çend kulturê cida jî me yê teyî. Yanî ka ziman Demê te ye jî hema dirist. Bibûre ka çend zimanê Kurdî rol heye an dewr heye di pênaseya neteweya Kurdî de. Ez hezkê dê vegerê me ser wê pirsyara berî nûke te ji Doktor Abdulwahabî kir ku Ka modelên neteweyîbînê çi ne? Yanî berê wekî te got ew bi taybetî ew şoreşa Fransayê yê Jacobinet wa ser ser binemayê yanî ku niha em bêjin Cumhuriya Tirkiyê jî ev nî piştî Komara Tirkiyê piştî Atatürkê hate damezrandin û li ser wê binemayê piraniya dewletên neteweyî yên herêma Rojhilata Navîn jî Îranê jî zemanê Riza Şahî li ser wê binemayê çûn ku neteweyek, zimanek, dînek, nizanim çi, êk û êk dewlet bît. Mêjûwek Bes me modelên diyê tey meselen wekî me got Swîsrî miletekî heye bi navê miletê Swîsra. Yanî êk ji kevintirîn komarên ne hema bêjim êk ji kevintirîn yanî ez bawer dikim kevintirîn komara komara Ewropayê Swîsra ye. Serindê re jî çi miletek yanî wekî ziman bi navê miletê Swîsrî niye. Yanî Swîsra pêk hatî ji çar Pêkhateyê di zimanî, yanî nêzîkî sadê 45 pêncehê wê bi Elmanî taxfin, sadê 25ek Fransî taxfin, deh pazdeyek bi Îtalî taxfin, hindekî dî jî Romanî taxfin, yanî coreyekî zimanê Latînî ye. Me çi milet navê miletê Swîsrî neke tu behsa zimanî bikey. Berva ji wê jî me heye, wekî me got vê gavê Kanada û Amerîka du netewe ne bes Eynî ziman in, yanî her duka zimanê wan îngilîzî ye. Kurdê jî heke tu vê berê xwe bikê li ser wê binemayê, yanî me me zimanek navê zimanê kurdî yanî wekî ku cewaba bersiva xwe berê de min got. Yanî zimanek wek diyarkirî bi gramera xwe ve, bi rêzimana xwe ve, bi sîntaksa xwe ve ku bêjin ev e zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî Me zimanê kurdî niye pê menayê. Bes te neteweyeka heye bi navê neteweya kurdî. Ev modele modelekê pêkvejiyaneka dîrokî ye ya civakî ye ya kulturî ye. Ew miletên ku keftine mabeyna em bêjîn Fars û Tirk û Ereban di dîrokê de heta niha di van 700 800 salên çûyî de bi kêmanî. Bi taybetî piştî hatina Îslamê bes piştî hatina Îslamê jî bi taybetî va 700 800 salê dibûrî. Yanî ne Fars bîne, ne Tirk bîne, ne Ereb bîne. Ji ber ku desthilatên serdestên Rojhilata Navîn piraniya cara ew bîne. Yanî ser çêk ji va her sê koma nebî ne wekî Kurd yê xwe pênase kirî. Yanî vêga vê gelek kesê heye dijminê Kurda û hindekê te îhtimala Kurda bi xwe jî bi nezanî tên pênaseya zimanê Kurdî gelek bertesik dikin ser ziman e. Yanî vêca meselen wekî hindek bizavên birayên me yên Hewramiyê tey hindek ji wan nûke dibêjinê em Hewramî ne em ne Kurdîn. Aliyekê wê. Mirov deşê bijît ihtimala destê dijmina a mirov deşê bijî destê dijmina te de bez aliyê dî jî Kurd xwe sebeb in. Yani wextê te hin pêdagirî li ser Kurdbîna ser esasê zimanî kir û te pişka wî nedat wê wê pênaseya tu bû zimanê Kurdî dikey. Yani mesela em bêjin hewramiyek heger bi soranî nezanît êdî ne Kurd e an divê bi soranî baxivêt heta bibîte Kurd îhtimala geleka mezin ya hê red fi'l dê hebît. Yani ew karvedana wî ew e ku bête ez êdî ma ez Madem wisa ez ne Kurd im. Bes doktor tiştekê dî. Li Bakur jî eyne tişt. Yanî vê gavê hindek hindek zazayê peyda bî mixabin. Îhtimala gelek cara dibêjin em ne Kurd in yanî em zazayê ne. Doktor ma em neşên tiştekê dî bikin. Em çi neşên bêjîn zimanê Hewramî êk ji zimanên malbata zimanê Kurdî ye. Bizabit. Ama wisa ye. Yanî ez wisa ez ema ez wisa pênase dikim. Yanî ez dibêjim zimanê Kurdî yek ji wan Hewramî ye. Yanî tu neşê gelek kesê dî yê tey Wekî te îşaret pê kir jî hindekê te dibêjinê Kurd ne zimanekî arî ne, ne ne îranî ne. Zimanekî ser Sumerî ne nizanim. Ew mar jî hebî, mar jî hebî yek ji wan lêkolînvanên Rûs bî ku digot Kurd yek ji zimanên Qefqazî ne wekî Gurciya û wekî wa zimanên dî heştê heftê heştê zimanê Qefqaziyê te. Bes yani yê pîçekê ji zimannazî zimannasiyê bizanît dê zanîtin ku gramera Kurdî Morfolojiya kurdî yanî sîntaksa kurdî zima êk ji zimanên kevnên îranî. Yanî vê gavê gelek cara xelk vê mixa ewî diket mixabin. Gelek cara dîroka me kurda bû xelkê diyê ma ve. Gelek kesê heye îhtîmala ji medreseyê xwîndî çi li Îraqê bît, çi li Îranê bît, çi li Tirka bît. Wextê tu dîrokê dixwînî li dibistanê, medreseyê, li xwîndingehê dê bêjine te meselen Împeratoriya Farsî ya Sasanî. Ê ne Sasanî ye. Yanî çend Farsa tê de dest hebûye Kurda jî hin destê hebî eger ne zêdetir. Yanî vê gavê jî nivîsînên ser kevira û yên kevnê tey zimanê Pehlevî. Yanî di wê zimanê Pehleviyê de ku em bêjinê zimanê Farsiya kevin ew nivîsîn zêdetir wekî Kirmanciyê ne heta wekî Farsiyê. Bes doktor ew ew teoriye bi wirê delî vê deme te ew teoriye xusa behs ketin piştî Skîtî hatîn Ev zimanê ev ê ku te amaje pê da zimanê Qafqasî li ser vê menteqê sepandiye, ferz kiriye. Eger ne eger ne berî wê berî wê zimanê zimanê yê vê deverê zimanê Zagros û Anadolê van devera bûyne. Yê tey zimanê Zagrosiyê tey mesen Îlamî êk ji wa ziman e. Îlamiya kevin ne Îlamiya niha ku em bêjinê Kelhorî. Îlamiya kevin te li herêmê zimanên dîşên hebî. Meselen gelek car heta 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 berî 30-40 sala jî yanî li destpêka Yanî nîviya dest nîviya nîviya pêşiyê sedsala bîstê jî ew zimanên wekî Hîtîta wekî zimanekê ne Hînd û Ewropî tê ta dîtin. Bes lêkolînê di nû ew nivîsînên kev ser keviran yanî nikrandinên ser kevira kevirnivîsê ku hatine vedîtinê û piştî hingî yanî çi guman tê de nemane ku zimanê Hîtîtî zimanekî Hînd û Ewropî ye. Rast e tu neşê vegerîne ser çi yekî ji wan malbatên heyî yên zimanê Hindû Ewropî. Yûnanî jî wisa ye. Yanî Ermenî jî wisa ye. Bes bo çima ne bêjin Zagrosî û Anadolî jî ji Hindû Ewropî ne? Ji ber niha mesela ez ê bo te min li ser êk ji wan ew ê ku ez dibêjinê Zagrosî meselen zimanê Îlamiya kevin. Zimanê Îlamiya kevin gelek teoriyê tey vê gavê meselen dibêjinê êk ji wan zimana ye ew zimanên xweciyên Hindistanê. Wekî çi dibêjinê ev ê Deravîdî. Deravîdiyê tevit xociyên Hindistanê berî çûna qewmêt arî. Yanî berî zimanê Sanskrîtî biçite nîvgizirta Hindistanê, ew zimanên xociyên wê rê êkila meselen ew êk eve jî xizmaniyê xizmaniyeka heye gel wê yanî zimanê îlamî. Yanî hindek kesê te yanî ji aliyê heta ji aliyê regezê ve jî. Ên tu berê xwe bikê ew Sri Lanka ye, Sîlan. Û deravîdê Hindistanê ne, ew ê reşikê wan û Madagaskara Efrîqyayê ye û hindek ji wan. Eger bi kurtî doktor demê doktorî ye bigore. Hindek ji wan qewmê meselen wekî Hindistan Endonezyayê ew ê reşikê wan. Yanî ev e qewmekê dî bîye dibêjinê berî hatina qewmê Hind û Ewropî ew xwe cihê di menteqê bîne. Bes mixabin ji bo îlamiya û evê diyet Zagrosî nivîsîn yanî belgeyê ku ji wa zimana me bin gelek kêm in têra hindê nakin ku bi diristî lêkolînek bête kirinê. Piraniya tiştê ku tête gotin tiştê bîrdozî û yanî wekî dibêjin nazarî ye. Nazarî ye. Doktor Abdulwahab yanî wextê ez telefonê gel te axaftîm te gotî ziman amanê fikrî yê mirovî ye. Baş e eger qewl ew bîtin ziman amanê fikrî yê mirovî û neteweyekê bîtin. Bo çi kurd bi erebî û tirkî û farisî dihizirin pitir wê çendê ku bi kurdî bihizirin. Bi kurdî diaxivin rast e bes zehniyeta wî bo zehniyeteka erebî ye. Erê ev e kartêkirina çi ye? Yanî gelek cara bo çi ne dibêjin ev e pitir bandora olê îslamê ye li ser kurdan ku kurd vî rengê hev derkevin ji ber ku zimanê erebî muqedes bînin û zimanê erebî jî tu zanî kilîla olê îslamê ye. Belê ew bi nisbet ew dî teoriyê tey ser vê çendê bû nimûne Edward Sapir ez bêjim behs Sapir û Wurth bêjin. Ser vê çendê bêjit civak ew civak her yê çawa bît ew zimanê pê taxivin rengdana bîrkirina wî civakê yanî wekî hew kêşeyekê li gelek tu bijît zimanê pêşkeftî û paşkeftî eger tu berê xwe deyê bijît girêdayî ne bi wî civakî ve ka çalakiya wî çend e ew ziman têra wî xelkî diket ew ê pê taxivin bes bo vê çendê bo vê çendê tu berê xwe deyê tu vê te nexşeyek hebî stratejiyek hebît bo zimanî bo geşekirina wî zimanî evê heger em da wextî gelek nebeyî em girêdayîn bi mesela Mesela ziman wekî ziman amanê an jî çarçovê hizrê û hizr û bîrkirinê ye. Eva li ser kurdî ye. Çunkî karîzmaya olê îslamê, dînê îslamê li ser ku bi zimanê erebî bûye li ser van neteweyê di vê deverê hemî ku kurd jî ji wa bûne. Ekîd goşeyekê mezin an çarçoveyekê mezin ji vê yê dagîr kirî ku Zimanê kurdî meselan beref wê geşa werarê neçît eva rolê xwe bibînît ku wekî arasteyekê ku baştir, çalaktir pirê ve biçît. Her wisa zaldestiya rewşenbîriyê deselatê, deselatê me behs kirin, deselatê tirk û ereb û farisa li deverê dîsa çi bi dagîrkirin bît ya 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 li ser erdî çi bi dagîrkirina hizrê û evana û keltûrê dîsa eva jî Ev e jî dibûn rêke ku zimanê kurdî ew ê geşe û werarê neket û ku miletê kurd bi xwe bi xwe neket. Eger miletê kurd neket yanî civakê ektîv û çalak nebît ew qonax derbas nekiribin yê dewletdariyê û yê Berî min kete behsê qonaxê çandinê dikir û qonaxa nêçîrê û qonaxa niza çi. Ev qonaxe derbas nekiribin. Wextê te dewlet nebî te zimanê dewletê jî Te dê zimanê dewletê te nîne yanî tu vê tu wê tu bo çê key. Bo nimûne gelek cara em wê behsî dikeyin yanî wekî pêkhate û desthilata me ya Kurda li Kurdistana Başûr meselan di van çarêk sedeyê de an van 25 sala de yanî di vê de Tu zimanê zimanê siyasetê çêdikeyî, zimanê perwerdê vê tu çêkeyî, zimanê hemî mijar û biya vê jiyanê vê tu çêkeyî, ev e cuda ye ji wî zimanê te li dest wêkê jî got zimanê qonaxa gunda û cotyarî û kanîkê û çiyayê û bêriyê û evanê dîtir. Wextê bajêr çêbûn, bajêr pênaseya bajêr û pîşe û pîşekarî û ew qonaxa bîrkirina û bîrkirin û reftara gundatiyê ji ser me re bû hingî zimanê bajêr re ferq e. Kurdî Kurdî hûsa Kurdî yanî li dîf wekî her zimanekî dî di vê proseyê de dê. Doktor Doktor yanî tu gelek tekezê ser mesela dewletê dikey. Baş e dîroka ya Îranê de ke seh bikeynê fetrê gelekê dikêm Qewmiyeta weko faris desthilatdar bûye li Îranê. Yanî qewmiyetê dî lê desthilatdar bûyne, tirk hatîne, kurd bûyne, gelek yanî bo çilo dizane bes hemî neçar bûyne zimanê farisî qebîl ken û pejirînin. Belê, niha jî doktor ji min şerezatir e li ser kulturê farisî û dewleta Îranê. Dewleta Îranê nûke jî wekî stratîcî û siyaseta zimanî ka ez nizanim bo ya dûmdirêj ka çend e bes Plana nîştîmanî ya wergêranê hey, plana nîştîmanî ya perwerdê ya hey, hem e naçim mijara çêkirina kesayetiya mirovî ka wana divê çi çi cûrey kes dirist bikin. Doktor berê damezrandina dewleta şahane ya ya Îranê. Dewlet Meselan Qaçarî. Bes meselan heta dewleta Tirkî jî, dewleta Osmanî jî heke tu bêyê zimanê wê yê fermî Farisî bûye bes Piştî çend domeka dirêj heta zimanê zimanê xwe çêkirî û tirkî cihê wê girtî. Li ber wê çendê deselat. Yanî ev wê çendê nagirêda ku ev ev ne girêdayî statuya neteweyî ye. Ziman tu nahêlî diyarda xwe ya belê ziman tu nahêlî wekî eger te tu xwedan Tu xwedan deselat bî û xwedan biryara xwe bî û xwedan lêkolîn û projeyê xwe bî, Hingê tu li wê rê narawestî ka ew ziman bi tenê. çarçovê malê û ji borandina jiyana rojane de bît. Tu dê planê bi wî zimanî danî de ew ziman bibît zimanê te yê paşeroja te yê zimanê zanistî yê perwerdê yê fêrkirinê ku xwe ku xwe bivejînît li gel wê qonaxa ku ser dinyayê hemiyê de Zor baş e. Doktor têbîniyê te ser gotinê Doktor Abdullah Havî. Têbîniyeka min ya giring ew e Doktor Abdullah ki te got gelek tekezê li ser rolê dewletê diket. Ji aliyekê ji aliyekê ve rast e xebera wî ye. Ji ber ku gelek wekî ku min got ziman rengvedana jiyanê ye. Yanî gelek aliyên jiyana tevane, jiyana kom ya mileta ya civaka girêdayî wan sazî û wa rêkxistina û wê pergalê, wê sîstemê ne wek em bêjîn li dewlet. Yanî gelek tiştê hey wekî ku em bêjîn ew wize û şiyanên neteweyekê bi rêka mekanîzma û damûdezgehên dewleta ve têne ew dike kirin. Heger dewletek bibîte xudan Xudanê zimaneke, yanî ew ziman dê pêş kevît. Min têkil nivîsînê xwe de min ê gotî mesela eger tu berê xwe bikê niha li dinyayê Başa Doktor Paça tu yekê şehrazayê Îranê ez ê temam delî vê deme te. Paşa pa çi wel meselen qaçariya kir ku zimanê û berê qaçarê zimanê farisî pejirîn û qebîl bike. Ew ew werarek ew werareka dîrokî ye. Ji ber ku ew zimanê ku nûket bijinê zimanê farsî, farsiya derî. Heta bo çima bêjin Mongoliya jî. A derî derî zimanê dergeya dergeh û baregayên şayên Îranê bûye yên em bêjin kêm zêde dora 200 saleka piştî hatina Îslamê. Yani 200 saleka piştî hatina Îslamê aliyê rojhelata Îranê wekî ku em bêjinê bêjinê Xurasan li wa herêma hindek desalatên wekî ku em bêjin wekî mîrgehên me yên Kurdî Samanî ne, Safarî ne, Tahirî ne, nizanim Ali Bûye ne eve peyda bîn ew desalat an mîrgehên xwecihî yên yên wê herêmê bîn ku ji ber wê ku erebiya wan ya baş nebî wa mîran Nav dîwanên xwe de zimanê farsî yanî zimanê xwe kire zimanê fermî. Ji ber ku erebî nedizanî heta hukimdariyê pê bikin. Nimûneyeka baş a wê ew e ku ez bibêjim yek ji wan zanayên mezin ên cîhana îslamê ku ereb bêjine ereb e bes ne ereb e Ebû Reyhanê Bîrûnî yê ku tu zanî yê ku stêrnas û matematîkzanekê gelekê navdarê cîhana îslama berê ye. Ew bi xwe bi eslê xwe xarezmî ye yanî yê aliyê Yanî zimanê wî ne farsî ye jî, zimanekî suxdî ye. Ew zimanê suxdî teqrîben yek ji wan zimanên malbata zimanên îranî ne bez nemane. Yanî ji wan zimana ye ku ji nav çû. Tenê di kevira de û di kitêba de û di nivîsîna de maye. Ebû Reyhan kitêbeka meşhûr a wî ya heye navdar e bi navê Et-Tefhîm fî Sinaet-et-Tencîm tiştekî wisa. Yanî li ser stêrnasî ya nivîsî. Destpêka wê de dibêje wextê min viya biryar da vê kitêbê binivîsim. Min nezanî ez bi çi zimanekî binivîsim. Min gote heke ez bi zimanê Xarezmî binivîsim yanî zimanê wî bi xwe. Min gote zimanê kolanê kiçik û kurik li bin dîwara hes êk ken ser bana re bûyê ku dike tişta pavêjin yanî zimanê kolanê ye. Min gote heke ez bi zimanê Farsî binivîsim zimanê methê şaira ye li dîwanê di mîra. Baş e. Min gote ez dê bi erebî nivîsim ku zimanê zanistî ye. Yanî wî zemanî ew wisa dibêjît. Yanî nîşana wê ye ku ew zimanê farsiyê çêbî destpêkê yê li dam û dezgehê mîrgehê farsiyê wê demê çêbî. Yanî rast e hukm hukmê xelîfêt Ebbasî bî bes ew deselatên xwecihî mîrgehên ku wan ku çêbîn wa mîrgeha Zor baş e doktor. Xudanî li wê zimanê farsiyê kir. Yanî bîne xudanê wê zimanê farsî. Nuke boçûnek heye yanî timam ber û wajî her du boçûnê boçûnê tewe her du ka behs ken ku da ku ji vê kêşê qurtal bîn mesela gele diyalektik hene koma zimana hene te nav lê kir nav kurdî de bi wê çendê ji vê qurtal bîn hema em zimanê îngilîzî bînîn bikeyne zimanê fermî yê birêvebirinê bikeyne zimanê perwerdê bikeyne zimanê zanîngehên xwe Dê ji vê kêşeya em yê qurtal bîn û zimanê kurdî jî bibînî zimanê ne fermî û zimanê kolanê wekî te amaje pê day. Telîqa te çi ye li ser vê doktor? Ew zimanê min carekê di nivîsînê di xweş de Wekî bîronî. Te dî belê. Zimanekê zimanekê ku tenê zimanê zimanê kolanê bît zimanekî ber bi mirinê ye. Zimanê ku tenê zimanê perwerdeyê bît zimanekî ber bi mirinê ye. Zimanekî ku tenê zimanê rojnamevaniyê bît ber bi mirinê ye. Zimanekî ku tenê zimanê dewletdariyê bî tekî ku nûke li hikûmeta herêmê tête kirinê, dîsa ew ziman jî ber bi mirinê ye. Zimanek heke rengvedanê jiyanê nebî temî aliyê di jiyanê, li fîzyayê, li kîmyayê, li tibbê, li strana, li heneka. Yanî laqirdiya wekî ku dibêjin. Doktor Xobo di rêvebirinê jî zimanê kurdî ne zimanê rêvebirina dewletê ye. Dadgehê me û hemî tiştê me xirt şewa erebî ne. Îca ez berû dibêjim. Yanî eger me bi kurda biryar dabît em wekî kurd bimînîn divê di zimanê kurdî zimanê hemî biyavê ciyana me bît. Gelek kesê tê mixabin nav roşenbîrê di me de û li nav desthilatdarê di me de ez nava nayînim. Ji astê gelek bilind de min gelek cara minaqşa kir digel rêveberên Kurdistanê evên heyî. Wa jî bûçûna ku ekî eva te heye. Yanî dibêjinê bi hindê ku Kurdistan pêş kevî. Ne ne erê. Ne wa ku te got ne ku ya te erê. Yanî dibêjinê eger Kurdistanê vê pêş kevî divê ziman ma hema emelen jî welatî. Kî mesûlê me yê Kurdistanê heye nûke zarokê tu li dibistaneke kurdî bixwîne. Ev jî ne cureke diye îstîmarê ye hebûna van peymangehê Îngilîzî. Kî dewlemendekê Kurdistanê, zengînekê Kurdistanê heye vêga vê zarokê tu li dibistaneke kurdî bixwîne. Hemî an yê li Şuweyfatê, an yê li Îşqê, an yê nizanim kêrê. Yanî an yê bi erebî dixwînin, an yê bi îngilîzî dixwînin. Doktor pirsyar ew e bo çi ev zimanê îngilîzî dê hinde muqades bî, dê hindek rewaca wê hebîtin heta ku hosa bîtin. Zor bi kurtî çi ku demê tablo hebîtin. Çend çend sedemê tu yê te wekî ku min got ziman xurtiya ziman a êk ji wan wekî ku min got girêdayî xurtiya netewa ye. Wekî te got zimanê kurdî zimanê zimanê gunda û çandinê ye ne civata kurdî civateka çandinê ye lewa zimanê wî jî wisa. Vêca xurtiya zimana jî eyn e. Yanî neteweyek heker xurt bît zimanê wê jî dê xurt bît. Yanî çênabîtin neteweyeka xurt bît zimanê wê yê lewaz bît. Ba, çêdibît meselen wekî te got vê gavê tu bêjî zimanekî wekî neteweyeka wekî Misriya bûne ereb. Rast e zimanê wan niye bes yanî bi wî rengî xurt bibin erê. Bes eger miletek xurt nebît zimanê wê jî xurt nabît. Zor baş e. Doktor Abdulwahab, di derî vê de me te tebîyet xwe bêjî. Bo çi yanî zimanekî wekî Tirkiyê ku zimanekî koçerî ye, zimaneke Doktor Lezgînî carekê gotî wextê hatîne ser textê desthilatdariyê çûn qeriş Farisa û Kurda û Ereban kirin. Bes bo çi niha Pareyekê gelekî xeyalî dimezêxin bo wê çendê zimanê xwe bikene zimanekî enternetî nêzîkî globalîzmê bikin, bikene zimanekî geşê pê bidin. Baş e eger bo zimanekî koçerî ev vê rengî berev pêş ve bibin. Zimanekî wekî yê kurdî ku di bin rehma serdestiya zimanên dî de ye, dê paşeroja wî çi lê hê dê berev çi çî bin doktor? Carê Tirkiya dewlet e û deselat e û dewlet û deselat em her mizara vê dewlet karî nabe. Dewlet e û deselat e zimanê xwe diguncînî digel vî serdemî û wekî erkekê wê netewexwaziya xwe jî ew û saxlemiya zimanê xwe diparêzî zimanê wê Bes doktor em jî em jî şibih dewlet û deselatê ne 25 sal e. Doktor Lezgînî gotî berpirsên me zarokên xwe firê dikene Wan medresê taybetê evêt îngilîzî û îtalî û fransî evêt hene. Be berî programê jî me gengeşeka bijîk ser vê meselê kir. Em tenê wekî wekî em bêjîn wekî qelpê tiştî, wekî tîvlê tiştî me yê wergirtî, me kakilka wê wernegirte bi rastî. Îngilîzî wekî modêl me ya wergirtî, wekî modêlek, wekî cilkekî, wekî tiştekî, modêlek, wekî dîkorekî me ya wergirtî. Eger ne, ew îngilîziya, ew îngilîziya tu bi sepînî, tu bi sepînî bi rêkeka ne ya zanistî û bi rêkeka ne ya neteweyî û ne ya miletxwazî tu bi sepînî ser dam û dezgehê xwe yê di perwerdeyê li welatekî bi rastî naguncît, naguncît ne li gel sîstemê wê perwerdê Me me gotî te sîstemê perwerdekê danî her ew xwe bi xwe îhtîmale ew mamostayê wê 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 dersê dibêjin îhtîmale her îngilîziyê nezanin. Wekî dîtir jî te texeka çîneka cuda ya miletî ew ew beriv vê çît. Eve cihê wê nagirît eger tu bi çi şikla cihê wê nagirît eger te planeka nîştîmanî nebît bo geşe û werara zimanê kurdî ku Bo evê pêkhata nûke jî eger em bêjîn eva em bijînê Herêma Kurdistanê û bo paşerojê jî bo hîviyêt miletê Kurd ka Beriya bêne studyoya Doktor te gotî di perwerda me de zimanê îngilîziyê kiriye menhec û mamostayê me îngilîzî nizanin. Evê ku çend her wê wê wanê. Belê ne carê mamostayê heq îngilîziyê nezanîn bes çi heq îngilîzî tê dananê li wêrê. Çi mamostayê heq e bes çi heq çi çi bîrkirina zanistî ye, bîrkirina civakî ye ya neteweyî ye, çi lêkolîn in ew ê rê den deselatda ew ê deselatê di wezareta perwerdeyê bin, xwendina bilind bin, ew ê deselatê ji çi werdigirît, ew ê felsefê ji çi werdigirît, di şevek û rojeka de zimanê zimanê saziyê dixwe biket zimanê îngilîzî. Carê. Ev ev îngilîzî ye. Îngilîzî bi xwe bi xwe wekî zimanekî cîhanî û yê qebxaz ku nûke li dinyayê wekî wekî bazarekê ye, marketekê ye ji bilî ji bilî mesela ku zimanê dewletekê ye. Zimaneke xelk bi xwe ticaretê pê diket. Eva li Kurdistanê jî gelek ji wê bi xwe bi xwe girêdayî bazar ye. Girêdayî bazar ye ya dîtir jî girêdayî çavlêkirinê û modelê ye eva werdigirin. Evê kartêkirineka geleka xirab ya li ser zimanê kurdî hey bo paşerojê. Ew ziman rast e wextê tu wî zarokî li dî perwerdeyê de wî wî zimanî nîşa dey û serederiyê digel biket belkî piştî Piştî 25 salê dî wextê ew mal û jin û eyal dikevît, îhtîmala zarokê wî bijît hema hewce nîne ew zimana ew zimanê kurdî yê li ber dîwara û zimanê dewdiyê hingê dê bar bike. Doktor zor bi kurtî, neteweyek bê dewlet bîtin, zimanê wî berdewam bi bingefê zimanê tiyetî de bîtin. Niha ku tête texmînkirin 6000 zimanê tiyet ku heyîn ku nike dinyayê de li çerxê 22 ê nîv wan zimanan namînin. Erê zimanê kurdî jî dê bîte yekî wan zimanê ku berf qebristanê ve biçîtin. Li dîf ew amara te diyar kirî nîva wa zimana dibêjin sedê 21ê dibêjin goristana sedê gorista qebristana goristana zimana. Zimanê kurdî dikevî te wî çarçoveyê de ku bîte Helbet her zimanekê her zimanekê nexşe û çîzî ku em biryarê nedayn bedîla bigerîn zimanekê zanistî bidayn necewê madem her dê mirîtin. Meselen îngilîzî birîne û îngilîzê we her du kar red kirî. Belê ne namirît eger tu ser şulkeyî namirît. Eger eger zanî zanî wekî çi ye meselen wekî wê ye ku em biçîne nav nav pêşbirkeyeka futbolê. Belê. Ma hema çend heyvekê dî cama cîhaniya futbolê ye li Rûsyayê ne. Yanî tu bibêjî ma Almanya dê serkevît bîte êkem ma evê dî bo çi çin xwe wisa malî dikin. Îmane bes min gerî mane ne jiyan xebat e. Yani min eger te êk şwan nivîsaret min vexwîn bît berî çend saleka me metînê da nivîsî. Min gote bû çî Kurd nehên planekê danin ku sed meselen sala 2005ê zimanê Kurdî zimanekê hindê pêşkeftî bît ku zarokê Japoniyan jî daybabê tu xwe fêrî İngilîzî bikin xwe fêrî Kurdî bikin. Kî rê li me girtiye? Meselen yanî şûna tu bêjî ma ez ê dêmirim wekî ew çîroka Mela Meşhûrî hebî gote ez dêmirim çû qebrê xwe dikola hema wisa. Yanî em yanî çênabe dibêjin ji ber ku ma eger tu berê xwe bikê berî 50 sala İngilîzî ne ev İngilîzî hebî. Yanî eger tu berê xwe bikê heta nîviya sedsala bîstê qiralên Rûsyayê jî zarokê xwe fêr û Fransî dikirin. Ji ber ku Fransî zimanê edebiyatê û dîplomasiyetê bî. Heta şerê cîhaniyê duê jî zimanê Elmanî zimanê zanista bî. Yanî tu tu telfîzyayê xwînd ba te Elmanî nezanîba çê nedibî. Yanî li Emrîkayê û li Brîtanyayê jî yê fîzya xwînd ba divêt Elmanî zanîba. Li felsefê jî eynen tişt. Yanî nûke jî Ev rojê gel da bîtin gelek mustelehêt felsefeyê teyt nav zimanê îngilîzî da jî hêşta beramberê tuwayêt îngilîzî nîne yanî elmaniya wê dibêjin. Yanî kesên wekî Kant e, Hegel e, Heidegger e, Nietzsche ye, nizanim Wittgenstein e. Dînî taybet olê îslamê çi kartêkirine zimanê kurdî kiriye? Çiku Doktor Ebdulhabî gotî kartêkirin kiriye. Te'liqa te çi ye li ser wê dînê? Ez ez dînê îslamê êk ji rizgarkerên zimanê kurdî dibînim. Yanî zimanê kurdî heke bi xêra îslametiyê neba bû me nedima evro. Yanî tu berê xwe bike ew kesêt ku ew kesêt evro em fexr û şanaziyê pê dikeyn hemî ew bîne yê ku em bêjin li danga dang an damena dayka yanî di kûşa dayka îslamê de peyda bî. Yanî tu behsê melayê Cizîrî dikey mela biye navê wî bi xwe mela ye. Yani yê ji yê ji kûşa İslamê Dewleta Sasanî dijî zimanê Kurdî bû doktor? Ne nebî bes. Yani ez gelek cara wê minaqişe dikim. Gelek kes bêtê İslamê em paşê xistîn. Ez dibêjim te tu berî İslamê, berî İslamê te dewleta kebî bi navê dewleta Sasanî ya Kurd û Farsa bî hev pişik. Yani ez nabêjim ya Farsa bî ya Kurd û Farsa bî bi hev pişik. Û te û te kulturek an tiştek hebî beramberê wê digotê Yunana kevin. Yewnan. Yani te li Yewnanê berî berî Mesîhî jî û piştî Mesîhî jî berî İslamê Te navê tu wekî Eflatûn e, Suqrat e, Erestûy, Calînûs e, nizanim Ereşmîdûs e, nizanim Talîs e, evane xira te yê te ye. Nav îsla nav koma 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 em bêjin Fars û Kurda da. Ji bo Zergmêhreke ku dibêjin bo Zergmêhr êk ji wezîrê navdarê Hexamenişiya çi ya Sasaniya bûye, tu navekî dî nabînî. Rast e. Medreseyeka mezin a hebû ya ya pizîşkiyê ya dixtoriyê bi navê Gundî Şapûrê yanî li herêma me ya Kelhora li Îlamê. Yanî bes tu navê çar kesa ne çar kesa te du kes nemane ji Bila navê tamam e doktor yanî bes te bes te bes dewleta piştî ku Sasanî İslam de hatî piştî ku baş e. İslam hatî te komeka zanaya te hey ku bi eslê xwe Kurd in û bi rêka wê heymeneya kulturî ya İslamê Zor yê baş e. yê pê Doktor ragihiştî. Doktor dê delî vê deme te. Bes dewleta Sasanî de zimanê wê fermî Pehlewî bû. Pehlewî bû. Bes li vê rexî me heye Hacac bin Yûsif Seqafî zimanê Kurdî qedexe diketin. Eva ne kar tê kirine. Ma ew tu tu berê xwe bikê ew ew miletekê wekî Misriya bû bîne Ereb. Yani doktor Ew doktor siyaseta merem şovîniya wan Ereba zimanê bî. Kurdî hebû te Zimanê got hat Kurdî hebû. rizgar kir zimanê Kurdî. Erê zima rizgarkirin mena rizgarkirineka kulturî ne ya siyasî. Ya kulturî. Ya yanî Ereba Erebê şovînî ku hatin hema hema ji Emewiya bigire ma Emewiya hatin neviyê pêxemberî ser birî li Iraqê. Yanî dê çil Kurda kin. Yanî ew Erebiya şovînî ez nabêjim bes piştî hingî tu bere xwe bikê bi xêra îslametiyê ye li Îrana hinda berfireh. Yanî tu bere xwe bikê ez gelek cara dibêjim. Bes doktor İslam ne Ne heger tu wekû bere xwe dîn. bikê İslam îslametê de. wekû wekû kulturê Wekû kultur Erebî ye ne ne li wekî ser me kul ne zal kirî. îslom kultur Çimkû wekû dîn tiştekê Ne ne dî ye. îslam wekî kulturek tu bere xwe bikê heger tu Ez gelek cara min ev axiftin Bere ma kiriye. pê kulturê Ereba, Erebî doktor. Ereba heger tu pêxember û sehabî û tabia jê bavê jî nav îslamê de sed kesên bijare lê bigire, jê bigire li sed kesa, ji wa sed kesa hemî ve deh kes jî îhtimala ne Ereb bin. Îbn Sîna ye, Farabî ye, wekî me got Bîrûnî ye, Umer Xeyam e, Îmam Mihemedê Xezalî ye, Fexrê Razî ye, nizanim Îbn Sîna ye, Evêt Kurd wekî Îbn Cezerî ye, Îbn Esîr e, Îbn Kesîr e, Îbn Xelekan e, Suhrewerdî ye. Komeka va xelka. Bes Yani doktor. eve ne Ereb in. Doktor tamam e. Bes ya maqul e ya maqul e zimanê Kurdî hebû, kitêb pê hebû, zimanê dewletê bû. Bes yekî wekî Heja bin Yûsif Seqefî bihêt qedexe biket û ez bêjim ê eve rizgarkerê zimanê Kurdî bûne. Ne Hecac ne ziman. Ne ez bêjim ew Kurdiya ku bû me may. Xêra hucreyêt melaya û feqiyêt kurdayêt mayêt wekî Melayê Cizîrî yêt wekî Ehmedê Xanî yêt wekî Feqiyê Teyran. Doktor, te gela behs li dewletê kir. Zimanek zimanê dewletê bîtin û piştî zemenekê dî kesek bêt bi navê Heja bin Yûsif Seqefî zimanê qedexe biketin. Çawa dê Doktorê di goşeyek nizanim ez bîrim doktorê di goşeyek doktorê di goşeyekê ev da berê xwe dayê. Ew goşeyê doktor jê dibêjî tê rast e. Yanî eger ew xwendin û nivîsîn û ew kulturê roşinbîrî neba ku zanayêt me yê dikevin yê sofî û melayêt me û ew nivîserêt me her ewê biyavek çêkir ku melay Cizîrek jê çêbît, eve jê çêbît heta dimayê jê çêbît. Tu wê tu wê tu wê goşê de tu wê de rast e. Eva te Aliyê kerem dîrokê kirî. doktor me behs kir. Belê doktor fermo. Ne tu wê de rast e. Belê. Bes eva dîtir zaldestiya pîroziya zimanê erebî bo nimûne dewleta em dê dewleta Iraqê behs keyin. Dewleta Iraqê qanûnê di Iraqê de hemî zimanê zimanê Bes doktor kurdî bibore. yê kel. Kurttir ji deqekê de çi Kurttir ji deqekê dibêjim te. Di hemî qanûna de zimanê kurdî yê tê de yê di Iraqê wekî bûyî dewlet. Bes Wesa li ber mirovê kurd yê şikandî zimanê kurdî ku xelk xwe kurdiyê bar biken, bar biken beriv zimanê erebî biçin. Bo nimûne yanî ev e saziyê dewletê zaldest aniyê dînî aniya her tiştekî de eger ku siyaset hebît bo pîçkirina tiştekî ew yê hatî kirin. Doktor Dumahîk peyva te çi bihête kirin? Eger kurd bixwazin wekî netewe bimînin divêt Jiyanê bi zimanê kurdî bi rê ve bin. Yanî têgihiştina xwe, tebîrkirin, îfadekirina xwe, têgihiştina xwe li cîhanê û li xwe bi zimanê kurdî ye. Yanî eger ew têgihiştin her zimanekê bît em dibînin ew ew milet. Yanî bi kurdî bihizirîn, kurdî kurdî bijî, kurdî binivîse, kurdî erê. Zor spas. Doktor Abdulwahab Dumayî peyva te. Belê, eger me vê di xizmeta zimanê xwe bikeyn, Divê çiva şîareta hemiya derbas bibîn, zimanê şirîn û zimanê pîroz û zimanê evê, divê di xebateka rijd û cidî li dîfindek pîverê zanistî bikeyn. Zor spas bo Doktor Ebdulwahab Xalid mamostayê zanîngehê. Herîsan spas bo berêz Doktor Lezgîn Çalî weko nivîskar û lêkoler ku li Hewlêrê hatiye bajarê Duhokê stûdyoyê spas bo hatina te. Berêzan vêre em hatine dawiya bernameyê xwe ji bernameyê Mîthod ta em û hîn û xelekeyeka dî. Bînerê me bin dê herdem hemî rengên jiyanê bînin.